Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Doktor me hindek pisyar hebûn li dor babetê bênivêjiya afretan. Taban li destpêkê daxwaza lêborînê ji guhdara dikin, dibît babetek bît, pîçekî ya bi şerm bît, bes pa divêt van mesela bo xelkî bideyne diyare kirin. Doktor pisyara yekê demê afret keftet ada heyvanê de. Aya durist e rojiyê bigirît? Çunku gelek yê hatiye guhê me, gelek kes, gelek afret hebûne, yê gotî mesela ez ê rojiya xwe girim heta eger ez ada heyvanê jî dabim. Ev e pisyara yekê. Pisyara duê, ew afreta dikeftet ada heyvanê de aya durist e Quranê bixînît yan jî destê xwe biketê? Pisyara sêyê, li dor cenabetê. Doktor ew meselen afretek bo nimûne cenabet ya keftiye ser û wext yekê me heta ku meselen haziriya biket û paşîvê hazir ket. Aya durist e paşîv û haziriya xwe meselen biket, paşîva xwe bidanî zadê xwe hazir ket, piştingî meselen cenabet li ser xwe raket. Çunku meselen bêjin wextê cenabet kefte ser mirovî haşa mirov pîs bît aya rastiyek bo vê heye. Pisyara exîrê doktor ev bi şêweyekî am yanî nek bi tenê afreta girêdaye ve girêdaye heta bi zelama jî ve girêdaye. Ew zelam an afreteke meselen dê rabîte ve vêca bi çi rêka xewnê çi rêka her çi halê bît meselen cenabet li ser wext nîne meselen wext nîne durist e paşî vê meselen bixwit heta ihtimala meselen bang jî dê te dan piştî bangî meselen cenabet li ser xwe raket. Aya rojiya ya durist e? Ve barakallahu fikum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hayyakumullah. Jinka Musulman hekekete di bênivêjiya de naçê bîtin rojiya bikît. Heker bigirî cî ew rojiya betal e. û dê rojê her yanî vê di qeza ketekê Ayşe gotî radiyallahu teala anha. Û çi teqwa were'etê de nîne mirov muxalefa nususê şerîetî biketin. Bila pêgirî pê biketin xilas çû heke thabit û fi'len eyb nebîtin. Kete di bênivêjê de xilas vê tê rojiyê bixutin. Çunka di bênivêjê de kanê Qur'anê xîndan destketê du mesele ne. Xwendina Qur'anê bê destkirin Mesed xilafîn herduk bes raya durist be wallahu alem durist e bixînîtin. Xwestin heke mamosta bîte li qutabxane yan jî meselen hafîza Qur'anê ye yan jî heke bi mobaylê bixînîtin. Heta hinde ulema dibêjin heger digel hindek tefsîr bîtin û hindek Qur'an bît ew jî çinîne bixînîtin. Ema destkirina wê wekî me gotî destkirina ya ya Qur'anê ya baştir e bila destê xwe neketê. Ya baştir e destê xwe neketê. Mesela dî kanê jinka eyb nebît adeyî de heker ser û berê xwe biket û xwarin û vexwarinê paşinkê serê xwe bişotin û û paşinkê rojî bîtin her du dirist in. Ser û berê xwe ket xwarin û vexwarina xwe çêket paş serê xwe şotin danivêjê xwe biket. Ema dê pîs bîtin mirovê Musulman pîs nabîtin. Mirovê Musulman pîs nabît wekî Peyğamberî aleyhi salatu selam gotiye Ebu Hureyre û heker însan bênivêj bû her sebebekê hebîde piştî bangî dirist e serê xwe bişot û nivêja xwe biket belê wekî êkê ji xêzanê pêxemberî dibêje aleyhi salatu vesselam got yanî pêxemberî xwe aleyhi salatu vesselam gotî da yanî ev da halete da çê bîtin piştî bangî spê da da desrê bete tu deşte mizgeftê. Barakallahu fîkum ve nefe'a bikum.